Belê rastî jî civîna me civînekî gelekî rehetî tê de hebû. Heval tev li ser sekinîn bi mesûliyet yanî çi kar çilo karnîsê hevala destnîşan kir. Cihê spasiyê bû ku hevalê me yê serxwe misteqilînê me ku ew rol dan kes ehzab em ehzab dewra xwe şikênî em wek ehzab jî nav xwe de me karîbû tewafiqê li hevdû bikin sê hizba destnîşan kirin PDKS û Teqedumî û Yekîtî. Her sê hizb destnîşan kirin. Fa wê çi hevalî di nav xwe de destnîşan kirin ew aîdê wa ye. Ama wek ehzab hate destnîşan kirin. Îro bêhtir civat li ser rola rewşa Hesekê bû. Yanî wê çawa karibin alîkariya xelkê xwe bikin ev ê malê wa xirab bûye, ev ê talanî li xaniyê wa hatiye û rewşa Kobanê bi taybet. Yanî civat bêhtir ser vê nabû, komîte bû, destnîşan bû. Ew komîte wê çilo karibin alîkar tewasilê bi xelkê re bikin, bi wekîlatkê re bikin û welatê xwe re em ê çawa karibin xizmeta wa bikin. Rewş ser vê nabû, ser va her sê kursiyê diyê lê vegerê em ê destnîşan kirin. Bêhtir îro ev bû civat. Ew girêdayiya niha bi lêvegera siyasî ve. Lêvegera siyasî vê xalê niha nêzîk siba na du siba wê lev rûnin komîte wê çêbe. Ekî komîtekî çêbe ji ber mesela leşkerî ew ew diqerirêne. Biryar biryara wa ye ya lêvegera siyasî ye wê komîtekî çêkin çawa wê karibin va hêza derbas bikin çawa hêlin ev hêz teamûl navê nawa û YPK'ê de hebe fa ev kariyê wê komîtê.